Dem baş hevalên hêja kî do îro nas kir em ê ser kî ştexilin. Wehşi Şaşê, Melikê Social Media, Trend Rojava. Ebû Dilo, Ebû Dilo çawa yî? Lê Ebû Dilo telîqat li ser wa cilê Osmaniyê ku te li kurê xwe kirî çi ye? Kerem ke bêje. Ewelen ew cil me lê nekirî. Berî niha teban em bin hukmê îdarak zatî de ne. Ez ke şexs ne însankî meselen ez qirarkê ji serê xwe bistînim ew ez karibim mişkilakê ji xwe û zarokê xwe re derînim. Em jî kurd in em li vir jiyan dikin ê niha em kirin Osmanî. Yanî tu dibêje ew cil kurê xwe nekirin. Yanî ev çek giş ser Photoshopê çêkirine. Xuyayê ev tişt çêkir yekî muhterfê Photoshopê ye. Ji ber ku kes nikarê vê paqijbûnê Photoshopê derxê. Ekîd, ekîd, ekîd. Bavê Dilon dixwazibin zanibin te ev daweta li ku dê kir li çi nadî? Li ku de li mal yanî wilo li mal li salona xwe malê pîrek lîlandine û hatine ma yanî salona malê wê çend kes herê? Sed kes narê, deh 15 însanê ê dora me. Yanî Ebû Dilo ev tirtira salê salona mala te ye ev qa alem deh 15 şexs in. Teban teban. Kuro hey mala te virekê bikan behwer kin. Na na na. Belê niha ştexalîk ser sosyal medyayê heye dibêje wê Ebû Dilo vê tiştê hemû kê skura re yekî re benê feqîr de piçek pera diyê de ji bo xatirê bê erê ez bûm pişt re piçek pera wê wî derxê. Ka ser vê ştexaliyê çi dibêjî? Ew xort jî niha girtî ye. Navê wî Enwer e. A ewt ev tişte kir jî hema tişta mayî dibêje sekran bû û nexweş bû û ne mezbût Ev bû. lawik qey hebkî şaştî çêbû nika min e em nizanin belkî ve xware be ew tiştekî em pêna nizanin. Heyla fisteqî Ebû Dilo te hesabê xwe hemû tiştî kiriye yabo. Ekîd ekîd ekîd. Aha ew teqandina fettaşan ne li ser daxwaza te bû. Na na na. Tu çi ji xwe re dibêjî dil bixwîn kuro aslan dawat û bûk û dilo û ciya dilo jî ne bi dilê wî bû. Qanûnê ku li Rojavayê Kurdistanê hene li ser Ebû Dilo nameşin. Rast e? Îdarak li vir heye em nikarin qanûna vir a îdarê ez ke şexs û awa nekim. Weyla feqîro Ebû Dilo. Iştexaliyê te rast in. Eyn tu dibêj Quranê ne. Ne ez zanim bi sîk şîva te dixwin rebeno feqîro. Ebû Dilo niha sualek heye miletê Kurd sax heyrandiye û ser sosyal medyayê hemû bes vê pirsê dikin. Dilo balix e ne balix e? Yani ana ewelen zave meselen însankî balix e gi ne balix ba ne dizewicî. Ebû Dilo ka ji me re piçikî behsa xwe ke behsa jiyana xwe ke. Sankî feqîr bûm ez em jî çê bû te fikir yanî ne kufrê gi perê yekî çêbû ne kufrê dûra perê min min perê xwe dernexist ji derve perê min gişt roja ava de di xidmeta kurda de ye. Belkî kesek ji te zengîntir dewlemendtir li Rojavayê Kurdistanê tune be te perê xwe ji ku anîne çawa anîne ew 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 karê te ye lê Na dil bixwîn qesorê efû ke lê tu divê de şaşî ke va ew pere ji feqîra dizîbin, ew pere ji xweydana feqîra anîbin û bi xwîna şehîda anîbin û hê ser hala dil wa bikê minet ku ew pere di rojava de ne hê wî çaxî ji heqê me ye em zanibin ew pere li kû dê anîne û ev ne heqê wî ye vê tiştê bêje. Tu zanî niha min tu kirî mîvanê xwe îhtîmala piştî pênc deqan li ser sosyal medya li dijî min jî yanî nivîs belav bin bibêjin Te çawa Ebû Dilo kire mîvan? Tu zanî ev tiştî hene. Bilakis dil bixwîn em gelkî kêfxweş bûn ku te wanî mêvandarî xwe te pê re da û sta û te ji me re da xuyakirin ku çiqa ev însan e yanî karê derewa bikê karê bêbextiya bikê. Lê em hêvîdar bûn ku pirsê te bêhtir nêzîkî milet ba. Pirsê te bêhtir nêzîkî wan pirsê ser Facebooka ba ye ku ew pirsên xweşik ji dilê me derdikevin te pirs kiribane te wilo ew agirê dil biçikî tefandba. Me ev hêvî ji te dikir ji ber ku em te nas dikin timî tu piştgirtiya feqîra dikê. Û dawiya vê xelkê de dixwazim bêjim kesê weke Ebû Dilo û vî rengê Ebû Dilo wê mênin û naçin ji ber ku ew jî rengek ji rengê îdarê ne. Û bê ê weke Ebû Dilo û Ebû Dilo wê çilo nifta xwe firoşin û genimê xwe firoşin wê kî ji wan gihêne mala qatir jî û ew bi xwe mesûlê xwe nikarin bikine pêşî de kesê weke Ebû Dilo dikine pêşiyê de. Lê tişta xweş tişta ku kêfam anî ku Kurd bi hemû rengê xwe bi hemû fikrê xwe bûne yek ser yekê weke Ebû Dilo. Ev tişkî xweş bû ez hêvîdar im ser her kesê pîs û xirab em bibin yek ne bes însankî adî bê wekî mesûl jî bê ji rexê we bê ji partiyê we bê em bibin yek û rexne bikin pev re bi dengekî weke ku we bi Ebû Dilo re kirî hûn bi wa re jî bikin wê gelkî baş bê. Û dawiya xelkê de dixwazim pirsekê ji we bikim. Hûn dixwazin em di rengê îçtîmaî de bikebilên yan jî car carna wilo dev bavêjina van kesê xirab ê weke Ebû Dilo û carna mesûl na jî. Ka hûn çi dibêjin? Komêntara de binivîsin. Û ji bîr nekin hûn arîkariya me bikin û vê vîdeoyê nav hevalê xwe de belav bikin û bimên di kêf û xweşê de heta xelkek nû ji programa wa Kurd Show.